Elî hestê dîtinê ji dest daye, lê hîviyên gihiştina armancên xwe ji dest nedayîne. Wî bi sîstemê Braille qonaxên xwendinê derbas kirin ta ku nama masterê li welatê Misirê bi dest veînay. Hemî însanî eger îrade hevîtin di hemî tiştî de ketin. Meselen çiwel min kir jî ehem tişt rexbeta xwendinê bû û paşînge rexbeta li ser temamkirina yanî wê xwendinê dimayî yanî bo pilê berz. Babetê Elî destnîşan kirî bi navê Berhemê Tîtinê li serdemê Împeratoriyeta Osmanî dûmahiya çerxê şazdê ta ku cengê cîhaniyê êkê bû. Lê kêmiya jêderan jî bûyîne bû asteng. Fe ev mewzûa gelekî mueqed bû bi rastî. Ev mewzûa jî şinîka li Şerq el Ewsat ku bahithek çi dixwe lê bide yanî. Ji ber çi mewad yanî mesadir û meraci nebûn binî re yanî. Mesadirên erebî min nedîtin. Tedarî me hindek mextûtat dîtin. Sereray ji destdana çavan, babê Elî jî çûye ber dilovaniya Xwedê, lê deyka wî ew valatî pir kiriye. Çar eyalên nabînê teyn her çarayê dixwandîn. Elî ji wan pitir ya xwandî berdewam bû li xwandina xwe. Evê dijî ya xwandî bes temet wî nexwandîne. Ez a pê xweş bûm ew eyal ji biçîkatî heta mezin min ê xudan kirîn. الرسالة بعنوان، التبغ في الإمبراطورية العثمانية. Elî bi şiyanên xwe yên diravî nama masterê bi dest ve înaye, lê karwanê hîviyên wî bi dîmahî nehatiye. Ew li bendê ye rê bo bête xweşkirin ku nama diktorayê jî bi dest ve bînît. Kesên mîna Elî sinûran bo hezên xwe nadanin. Ew dibêjin, Me îradeya hey, her astengek hebît em dê birîn da bigehîne hez û arezûyên xwe. Eyûp Nisrî Rûdaw, Dihok.